Emran Mensûr parêzer e ji Parîsê li gel min e. Kek Emran bi xêr hatî. Rêveberiya Xweser, berpirsê Rêveberiya Xweser bang li welatan dike ku qet nebe çavdêran bişînin ji bo ku çavdêriya dadgehkirina DAIŞ'iyan bikin. Ewropî wê amade bin çavdêran bişînin? Belê hûn xêr hatin hûn temaşevanê xwe nêhêja. Dadgeh wê gişt çê bi formekî yanî taybetî jêr girîng e û herbet muxtasî jêr girîng e yanî kesê karibe vê dadgehê îdare bike. Rêveberiya Xweser heger karibe weke teblîxî çi sefaretê bike çi hikûmetê bike 62 cinsiya Elmetî wan bike ya veya girîng e ke. Lê bi rastî gelkî zehmetî jî ji bo Rêveberiya Xweser vê dadgehê bi kar bîne, bi cî bîne weke dixwaze. Dirê cem me hene bi rastî di nerîna min de. Yanî ya me qanûna wetenî Sûriyê ser bitebiqînin û ev jî gelkî zehmet e ji ber ku amadekirina vê dadgehê divê di bin destê çavderiya hikûmeta Sûrî bi yanî ew karibe îdare bike û qadiyê wê bin ê hikûmeta Sûrî bi. Li gor yanî malûmatê li cem me dadgehê Rêveberiya Xweser ne dadgehê ê hikûmeta Sûrî ne yanî her yek ji alîkê halê xwe ye. Eger ev dadgeh çê bibe jî helbet formekî taybetî jê girîng e weke muhamî, weke qadî, weke parastina a şehûda. Helbet belkî em ji nav van 60 hezara Em ê bêjin em deh kesa bibînin mezlûm bi ya min ki mezlûm navan hebin jî belkî yanî bê dîtin. Lê ev girîng in îro rojê çêbin piştî ev xelkê mane li erda Kurdistana Sûrî bê dadgehkirin yanî bê cezakirin. Rêveberiya Xweser ji nahiya teknîkî û qanûnî karê çêke welaw sultat emr waqî jî karê çêke vê dadgehê lê Xelatî pir mezin e em ê kîjan qanûnê li ser wan aplîkê bikin yanî em ê bi cî bînin. Eger da yanî qanûn li vir gelekî zehmet e bi rastî lê di nerîna min de divê qanûna a însanî be, qanûna enternasyonal be tepandin ser tevgê mehkema a el-cînaî a dwelî jî mehkema cînayî dwelî ye. Divê qanûnê wêna bînin û ser wan bitebiqe li gor wan qanûna ne qanûna Sûrî. Qanûna Sûrî Kek Emran, Kek Emran. Mesela ke birastî xalate ku behs kir xaleke girîng e. Niha rêveberî dibêje hebûna te behsa siyasa kir û qanûnê kir. Dibêje hejmara wan gelek e ez tehemula barê wan nakim. Baş e ev nehatine mehkemekirin. Yanî ku hatine mehkemekirin piştî mehkemekirinê wê çawa bikaribe tehemula barê wan bike yanî her edam li rêveberî cem rêveberiya xweser tune ye. Baş e dîsa her dîsa zindana de man. Dîsa ew bargiranî ma çawa dibe? Dîsa bargiranî ma, dîsa jî ez tişta ji te re dibêjim jî wek ana min got pêşî, belkî ji nav van kesa de em deha bibînin, 15 bînin ku mezlûm bin di nav van kesa de. Dadgehkirin ferz e û girîng e jî ku ev xelk dadgeh bin. Heta ku yanî ji tarîxa girtina wan a heta îro heger hukm bibin 20 sal jî ew 15 sal jî ev mudde wê ji war bên hesibandin. Yanî ji 2019 de heta îro ev pênc şeş sal wê ji war bên Hesibandin ji hukmê ku bixwin. Lê rastî îdam tune, îdam tune heta di qanûna mehkema a a cînayê dewliyê jî tune, di qanûn însanî a enternasyonal di wê jî tune îdam kirin. Tenê goze berdewam bikin bes di nerîn hene. Heger tu qanûna Sûrî ser wan ceza bike û tu bi cî bîne Qanûna Sûrî du rêjêr hene. Yek jê divê bin destê hikûmeta Sûrî de bi a dua divê qanûna a wetenî a Sûrî ser bê tebqandin. Yanî dûrî mehkema a irhabê a ku hikûmeta Sûrî vê dawiyê çêkir ji ber ku bil esl di yasaya dinyayê de, di yasayiyê de ev mehkema ku Sûrî çêkirî weke rejîma Sûrî çêkirî ne qanûnî ye. Çunku ew ew mehkema hankê madda 70 tê dibêje ev mehkema hanikê a terorîstê a li Sûrî çêbûyî îltîzam nake heta bi qanûna Sûrî jî. Yani îltîzam dikî bi tiştê ku bê cîkirin ji qadî re ji bo ku karibe serbest bi di hukma xwe de îdamê bide kê bixwaze. Teman ev pêşî çêbû ji bo wexta ku rejîma Esed karibe kontrol bike kesê ku dijî wê rabûn û li şer'a bûn. Ji ber wilo yanî wê gelekî zehmet bijî lê mirov bi rastî bêje yanî rêveberiya xweser heger vî karî bike rêyek gelkî dûr e, rêyek gelkî zehmet e heta ku îsbat bike heta ku parastina bike ji a didwa ji nehiya teknîkî a gelkî zehmet li cem li cem e Rêveberiya Xweser qadiyê wêna muxtas tune ne. Yanî qazî li cem wêna kî ne? Yanî em binerin bê çi xilfiya wan şahida xweş ku anîne dikaribin van kesa ceza bikin. Heger hinek hebin jî em zanin pê dor 55 qadî ya belkî bêtir jî êgin şiqaq bûne ji ji rejîma Sûrî û giyanê Tirk ya giyan dwelê Ewropî yek ji wan jî li nav Rêveberiya Xweser tune. Lê Rêveberiya Xweser heger karibe teban qadiyek mane li Qamişlo ya li Hisiça jî. Weke bajêr ew li mehkema a Dêrkê jî ewana hîn heta îro ro di meaşê xwe û di bin kontrola rejîma Sûrî de ne yanî yanî em nava nabêjin lê ev qadiye henikê heta ana emrê xwe û karê xwe distînin ji rejîma Sûrî weke hikûmeta Sûrî yanî di murabba emnî kar dikin. Lê rêveberiya xweser weke mehkemakê çêk û bi vê mezinbûna fire û dawa hikûmeta bike herêk mendûbkî bişîne ji Amerîka be, ji Fransa be, ji Belcîka be, ji Kanada be wexta kesê wan li vir ceza bibin evaya divê mendûbê êk wan hazir bibe ku bixwaze divê bibîne ku ev mehkeme wê bi ra heqê bîne ceza bike yanî kesê ku hukm dike divê qadîkî dikare bi kontrol Baş e kek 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 Emre biborîne. Ji Ewropiyan re muhîm e yanî ez dixwazim vê bizanibim yanî ji Ewropiyan re ewqas girîng e ku welatiyên wan yên DAIŞ'î bi şêweyekî adîlane werin mehkemekirin? Helbet gelkî girîng e ji ber ku hikûmatê Ewropî wê ne bes li pê mesûl bin li pêşiya weke li rêveberiya xweser ya li pêşiya aîlakê tenê. Li vir weke tu zane kek Dilbixwîn kontrol heye ji qibelê munezematê hiqûqul însan, ji qibelê muarada a hikûmetê fereden Ew karin kontrol bikin û gelekî jî dev bavên sîstemê ya hikûmeta îro rol ser hukmê nû te muwatinê xwe nî Ewropî te da destê hinka de ne karibin hukm bikin ceza bikin. Ew bi xwe wê dîsa kaxetek polîtîk bê lîskirin. Û ji aliyê dijî de a gelkî girîng e min got ez ê berdewam bikim cezakirina zaroka. Yanî gelkî zehmet e ji ber ku kesê kêmî 18 salî be Wexta ku ceza bibe, bi taybetî ku mehkema li halê xwe ji wan lazim e, mehkema ehdasa ya zaroka ye û hukmê wan jî belkî ne zêdî 5 sala be û ji alîkî dî jî divê islahî hebin ji wan re. Ava na giş yanî rêveberiya xwe ser xwe dayî ser rêkê bêtir wê barê xwe giran bike di nerîna min de ne wê sivik bike. Ji ber wilo di nerîna min de gerek vê gavê Belkî hîn zû bijî bi rastî bike, divê ku bêtir presê bike li ser van hikûmetê enternasyonalî dikaribin ya vanaja wan bibin ya jî dadgehekê di bin siya wan çêkin ne di bin siya xwe de. Yanî di bin siya xwe de gelkî zehmet e bi rastî ji aliyê teknîkî jî bi kesek qadî tune kontrol bike qanûna a mehkema a a cînayî a duwelî û mehke û yanî kontrol bike qanûna însanî dikaribe ceza bike van kesan. Gelekî spas mala te ava. Mafnas û parêzer Emran Mensûr ji Parîsê mîvanê min bûyî.